هەرچەندە دنهادە حکوومەت و فەرمانبەران ژێ هەموو دەمان زێدەتر چاوێوان لێدا هاتە هەرێمیە بۆ بسەدەما فرۆتنا بەترۆلێ بدەست دخە لێ هەیاتێ ئەو داهات کێم دبە. وەزارەتا سامانەی سروشتیە هەرێمی ڕاگەهاند دێمەها ئازارات دەرباز بوویدا di rojekê de 327,000 birmîlên petrolê şiyandiye derve got dike zêdetir ji 10 milyon û 148,000 birmîl di mehekê de. Derbarê dahata petrolê jî Wezareta Semanî Siruştî ragihand dahata petrola hinardekirî di rêya boriyê ve ji bo meha azarê zêdetir ji 557 milyon dolar bûye ku qasa 150 milyon dolar bi pêşekî û qasa 200 milyon dolar bi deyn hatiye wergirtin. Amecebûyekê jî hatiye kirin zêdetir ji 36 milyon dolar ji dahata petrola herêmê diçe ji bo kompaniyên derxistina petrolê. Semanî Siruştî ew jî zelal kir. Dê meha derbas bûyî de ji bo heyama 12 rojan hinardekirina petrola herêmê ji bo bendera Ceyhan ya Tirkî hat sekinandin. Ji hevdê Şibata îsal ve şandina petrolê ji bo bendera Ceyhan ji bo heyama 13 rojan sekinî. Bi vê yekê jî di heyama dû mehên derbas bûyî de ji koma 6 rojan hikûmeta herêmê tenê 35 rojan petrol hinar dekiriya. Bi vê jî ji 145 dahata godekê destê hikûmetê ji dest daya. Li gorî amarên Wezareta Semanî Siruştî li meha kanûna duwema îsal zêdetir ji 18 milyon birmîlê petrolê hatiye şiyandin. Got dahata wê zêdetir ji 650 milyon dolar bû. Lê bi meha Şubat û azara derbas bûyî hikûmet 20 milyon birmîl şandiye. Bi vê jî astê hinardekirinê bi rêjeya ji 145 kêm bûye. Ji bilî daketina astê hinardekirina petrola herêmê di niha de bihayê petrolê lê bazarên cîhanê berawerd bi sala derbas bûyî bi rêjeya ji 150 daketiya û dê meha azara derbas bûyî de birmîlek petrol bi 40 dolaran dihat firotin. Daketina asta hinardekirina petrola herêmê di demekê de got di niha de hikûmet bi mûçeyê 5 mehan yê fermanberan deyn dara herçende beriyan hat soz dabû piştî paşxistina mûça mehana û di dema xwe de mûçebên dabeşkirin. Lê heya niha beşek ji fermanberan mûçeyê meha Şibatê û tevahiya fermanberan jî mûçeyê meha azarê wernegirtina.